Diyar dema te xweş be. Diyar rastî jî em dixwazin vê meseleya han baş nas bikin. Gelo ava li wê dekê nayê vexwarin a bîra yan jî çima ava giştî li wan gundan tune? Yanî sedema wê çi ye? Kerem bik. Bela Rezdan baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Şax ku te jî niha behsê kir rastî gelek gundên herêma Koçerat weke gundê Beroj, weke gundê Banê Şikeftê, weke gundê Entawîl, weke gundê Pilîsî yanî gelek gundên herêma Koçerat hene rastî jî bê av in. Çima? Ji ber ku cihê wa bilind in, ava bîra li cem wa dernakeve lewma hewcedariya wa bi awayekî lezgîn bi avên behrî hene ku bîrên behrî weke bîrên 500 mitr, 600 mitr, 700 mitr were kolandin da ku pirsgirêka avê ji koka xwe de li va gundan were çareserkirin. Niha Aras piştî ku berî demekî me ji gundê Qereçox ev mesele bi we re parve kir, niha em li gundê Banê Şikeftê ne dîsan heman pirsgirêk bi salan e ku li vê gundî dewam dike. Her rastî jî xelkên di vî gundî bang dikin aliyên peywendîdar, saziyên peywendîdar ku xwedî li vî gundî derkevin, xwedî li gundê Banê Şikeftê derkevin pirsgirêka avê çareser bike. Lê rastî jî heta niha mixabin Aras Tu aliyên peywendîdar yan jî tu saziyên avê li vî gundî xwedî yanî banga we heta niha welê maye vala û pirsgirêka avê heta vî gundî heta niha jî dewam dike û nixasim di vên demê em têya derbas dibin rastî jî havîn e dinya germ e hewcedarekî pir mezin bi ava vexwarinê heye. Heger hevkarê me yê kameravan hene dîmen bi we re parve ke Aras em niha li gundê Banişkeftê ne hêjmara gund jî rastî jî derdora 100 heta 150 malan li vî gundî de hene. Piraniya van malan ji pirsgirêka qutbûna ava vexwarinê re rastî jî pirsgirêkekî pir mezin e Aras qutkirina ava vexwarinê. Enê rastî jî her sê çar mal bîr ji dervayê gund kolan e heta ku av ji wan re gihê malê wan gelek zehmetiya dibînin gelek êş û azaran dibînin. Ez ê hewl bidim peyamê xelkê gundiya bigirin pirsgirêka avê bi dehan zêdetir ji wan nas bikin. Çima av li gundê li gundê Banişkeftê çima qut bûye? Ji kengê va qut bûye? Xal li dema baş be. Yanî mesleheta avê ji kengê va qut e? Çima av ji gundê we nîne? Dê av ev şixulê ser 20 sih sala re ava me kêm bûye gelgî. Û niha haliyen ava me ez însanik jê me 500 metre ez bîra me heye saetkî ji min re şixuli rojê saetke. Wê saetê jî ez ênim mala pizmamê xwe li wê dê jî dînemo gehe du dînema şixulî heta firik av gihê min. Bîra te kolay li ku derê te kolay? Bîra min kolay cem medreseye. Bîrê gund hemî li wê nuqtê firik heye jê û pê de gund hemî nuqta avê tê de nîn. Lê wî çawa heyata xwe birêve dibû, jiyana xwe birêve dibûn, ava vexwarinê veşîtinê? Xwedê heyata me gelekî nexweş e. Yanî îro ez kaş te re son ev îsal ev sal ge belkî sih mal ji banê şikeftê barkîn ji bêavî çûyîn beled. Sih mala ji ber meseleta avê ji gund çûne. Meseleta avê barkîn çûyîn beled. Û Xwedê holê be em belkî yê jê were camê taban yê jê were. Yê jê neyê nikare here. Yê jê were Xwedê hemiyê biçe ji bê avî. Û cehda me ji em hane hewe dît. Cehda me ji gelê Xwedê siyarê me yanî sal heyva nîne em dozanê wê nevekî û dozanê wê ji me re feritê. Hingî cehdê me jî nexweş. Lê komînê ji we re çi kir komîn? Xwedê komîn telabê nihêrê ji wa re ji. Ew çi dibêjin? Xwedê wê rojê elesas hatîne ji me re gerayîn got min ji we re bîrê kolî û pişta xwe dayînê me çûyîn. Ev e em meheke hatî elesas ji me re were bîrê bikolî û pişta xwe dayînê me çûyîn. Û tu tu tişt ji me re nehatiye kirin. Gelek spas. Sax bî gelê memnûn. Bela rast ev peyama yek ji xelkên gundê Banê Şikeftê ye behsa pirsgirêka avê dike çima qut biye li gundê Banê Şikeftê dibêje me bîr alî hecî kolay berê ku ez behsa meseleta qutbûna avê bikim ez ê vê derê jî peyamê bikim dayê dema te baş be. Yanî hûn heyata xwe çawa bi çawa jiyan dikin hûn çawa birêve dibûn ava vexwarinê ava şûştinê û veşûştinê. Şûştina me kêm e û xwarina me kêm e û heywanê me hemî ji bir Têna min çi demê derasê gel pazê me li mirên û Xwedê em bê avî û Xwedê ve bîsih mala ji gund bar kir û şina nayê herê kirî de û Xwedê em gelgî welê tehdayî li me ye mamî çi ke em be emrê xwe dayê xwe in. Ava wê çawa were ser rast kirin? Xwedê ser rast kir em dehwa li hikûmeta xwe kî û hêvî giyê me heye. Bîrek were kolandin bîrek. Erê wela bîr were kolandin emrê karî Xwedê. Ma çawa me navê wela em gelgî gunên. Lê niha ava ava te got em xwedî heywan e heywanê me ji tê namêrin. Wîn ava we ji kî va tînin? Xwedê ha 700 metr xirtome kola ji ni medresê heta tê vê derê nîv sehetê şixuli qutil bi mamî çikî. Erê xwedê nîv sehetê carna carna sê ribê sehetê şixula em welê mînî bê av. Xwedê tu av deh dorê me ji nîni. Ma nem naçî tu gunda ha holê heyata me ne tu heyat e. Yanî divê bîrek behrî ji we re were kolandin heta mesleta safî be. Erê Xwedê bîrg behrî ji me re bê kolandin misleta me safî bû. Ma nem. Beriya komînê wîn çin cem komînê wîn. Xwedê çini komînê komîn wa vel çi tu tê bêji cargê hatin goyê kolu dîsa nehatin. Em hê Wallahî em ez niza. Hêviyê me Xwedê ye em hingî dawêkî kes nayê. Baş înşallah çê be. Înşallah Xwedê çêk Xwedê çêk. Xwedê pêxembera cehdê me nexweşê êk bîye ez hefê nagihê dêrigê hingî êşên rê de rebena heta li gihê cehdê me xirabîn. Gelek spas. A rast ez jî vi derê jî peyamekî bigirim. Dayê hega tu keremkî vi derê yanî gelek tişta behsê kirin. Dibêje ku ev bi dehê salan e meseleta avê li gundê me heye. Yanî a herî herî cara herî dawîn çû cem komînê behsa avê kir kengê bû? Xwedê ave ji beriya çar pênc rojan e hatî qinat hatî gotî em ê avê ênî û xwe ker kirînin. Û em ê avê ênê wê çawa ên avê ji ku derê êne? Xwedê welê gotîne ez nizanim vîca ew zilam zane û Xwedê daxwaza me ew e ji hikûmeta me bîra behrî ji me re bikole. Ne behrî bû Xwedê kêra me nayê. Em sed mal tê henî. Xwedê wekîlî min te bû heywanê we hemî ji nêv zeştê na mirin. Xwedê em bi xwe tu bînî gundê me tu bê kinaniyan. Xwedê ne heşînayî gitê de, Xwedê ne em karî meşikê xwe bişû, em rêkî dêrîgê mexsela şû. Vîca ez bêjim biraziyê xwe Xwedê Teala we bisitirîne û em hêvî û ricayê ji hikûmeta xwe kî kî gi we gotî ser hukmin bila alîkariyê bike bîra behrî ji me re bikolin. Ev yanî ev çend sal e av li gundê we nînin? Xwedê ev ji bêje 20 sal tê he. 20 sal e ev ava he. Ji beriya min jî ez 20 sal tê he yanî ama min û xwe av nîn. Ev 20 sal tê heye Xwedê me av nînî, Xwedê wekîlî min te bû hizretê me fira. Em du dîne ma şixulînî heta tê gihê me, Xwedê zanî nîv saetê saetkî şixul û tefî. Aha Xwedê no xanî me ha no berkona me neşûşt. Yanî merşkê me mînî neşûştî ez bijî birê xwe. Gund hemî wele ne em tinê ev milê hey heyî me bîr tê de kolayî ew ji niho çikê. Hema ne me bîra xwe dizanî ev ji beriya du heyvetî nînî me kola heşt wereqe me lê dayîn aha niho çik. Îca ez bêjim birazî xwe ser serê min ser çavê min Xwedê Teala we bisitirîne. Belê a rast rastî jî yanî bi kurt û kêmancî behsê kirin rastî jî bi ji ev 20 sal e mesleta avê ev kêmbûna avê xutkirina avê li gundê Banê Şikeftê bi taybet her dewam dike û dimîne. A rast rastî me behsê kir yanî herêma Koçerat ev gundên li ber çiyayê Qereşoxê de sih û sê gund in. Hinek gund rastî jî weke gundê Siwîdiyê, Kelhê, Quldoman in ev gunda wan in Piçekî dûrî Qereçoxê ne, cihê wan ne welê zêde bilind in, av li cem wan zehf in, her malekî bîrê wan hene û tu qet pirsgirêka qutbûna avê li cem wan peyda nabe. Lê ev gundawarê weke me niha behsê kirî weke gundê Qereçox, weke Banişkeftê, weke Entawîl, weke Pilîsiyê ev hinek gundawarên ku cihê wan bilind in pêwîstiya wan bi lezgîn bi bîrekî behrî heye. Yanî divê derdora 700 metran ji wan re were kolandin da ku ava wan zehf be, av bigihêje hemû Gundiyan dibêje rastî jî me bîr 700 metre dûrî mal û milkê xwe me kolandine da ku av bigihêje malê me lê saetekî dimîne û dîsa ev ave qut dibe berî demekî ji bîre kolane cardî av tê de xilas bûye û pêwîstiya we bi bîrekî behrî heye bi demekî lezgîn de saziyên eleqedar saziyên peywendîdarê ku niha biriya ekranê Ronahî TV li me temaşe dikin xwedî li gundê Banişkeftê xwedî li gundê Qereçoxê va gundewarê ku pirsgirêka avê jiyan dike li ser bisekinin û pirsgirêka wan ji kokê ve were sererastkirin. A rast ez bêjim rastî jî yanî bê ku bê kolandina bêrekî behrî tu mumkun nîne ku pirsgirêka avê li ve gundan were safîkirin. Diyar niha rastî jî belkî niha gelek kes li me temaşe dikin bi taybetî yê ji wî gundê Bana Şikeftê bi xwe çi ji derveyî welat be çi li hinderî welat be yanî heger aliyên peywendîdar ev meselehan nikarîbin çareser bikin her kes ji wan dikare miqdareke pere bide û bi hev re êdî bîreke behrê ji xwe re di nav hev re bikolin. Yanî ew bi xwe vê însiyatîfa han bidin destpêkirin. Ev em dibêjin weke pêşniyar diyar. Lê em dixwazin sibe vê mijara han dî bigirin lê li gel kê li gel him şaredariyan him jî li gel berpirsên ku bi van kara re mijûl dibin. Nûçeganê me Diyar Hesam em te gelekî spas dikin, spasiya gundiyan jî dikin bi hêvîne ku ev Meseleya han çareser bibe, di bawayekî zindî ji gundê Bana Şikefteyê Dêrikê li gel me hazir bû.